Naciye em ê behsa Sûdanê bikin. Min hefta derbas bûyî ji we re got meseleya Sûdanê em ji nêzîk ve dişopînin ji ber ku xelkê me li wir in yanî bêhtirî nêzîkî 300 malbatên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Sûdanê hene neh roj in û dizanin şer li wî welatî berdewam dike şerekî navxweyî ye di navbera du generalên mezin de yanî di navbera du artêşan de ye di wî şerî de Bi sedan kes hatine kuştin, bi hezaran kes birîndar bûne. Dîmenan dibînim laş li kolanan in, kesek tine wan laşan rake. Ji destpêka şer ve 15 vê mehê heta niha li Sûdanê 11 welatiyên Sûrî hatine kuştin. Şer rewşa xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî ku li wî wê derê dimînin gelekî xerab kiriye. Gelek ji wan ji ber şer ji Xertûma paytexta wî welatî reviyane. Mal û milkê xwe ji dest dane. Gelekan mal û milkê wan hatine talankirin. Koçberekî ji Kobanê dîmenên ji nava Xertûmê ji bo Rûdawê şandine. Kargeha wî, memela wî li wî bajarî hatiye talankirin û şewitandin. Hejmareke ciwanên Kobanê ne li Sûdanê diçin navçeyeke pîşesaziyê ya Xertûma paytexta wî welatî. Li vê navçeyê Xertûm Behrî hejmareke kargehên kelûpelên xwarinê, plastîk, PVC û berdeyên LG yên welatiyên Rojavayê Kurdistanê hene, gelek ji wan hatine talankirin û şewitandin. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê li Sûdanê daxwaza alîkariyê dikin. Miletê hanê aîlê zewicî ha, aîlê zewicî. 267 mal in. Peyay zewicî. Miletê me yê Kobanî, Îtlebet, me kurmancê me. 267 aîle ne. Xeyrî zaryan, xeyrî qîzikan, xeyrî xortan, xeyrî ewan va em 267 mal li Sûdanê ne. Weda niha bi kerkebe Li derecê sifir, sifir, sifir. Û em bagînê dikine kek Mesûd helbelkî tişt miştekî ji me re çêkê û ê bînê tê şewab jî destê xwe di siltê de hene kani bi wan re bibêjê hele kanî tiştekî tiştekî ji vî miletî re kanê çêkê lê çênekê. Li gorî medya nêzîkî hikûmeta Sûriyê di şer û pevçûnên li Sûriyê de heta niha 11 welatiyên Sûrî hatine kuştin, bi dehan kesên din jî birîndar bûne. Li gorî Balyozxaneya Sûriyê li Xertûmê 30,000 welatiyên Sûrî li Sûdanê dijîn. Lê li gorî dawî amarên Netewên Yekbûyî hêjmara wan zêdetirî 90,000 kesî ne. Tevî ragihandina agirbestê jî lê ji roja 15 vê mehê ve şer û pevçûnên di navbera artêşa Sûdanê bi serokatiya Ebdulfetah Burhan û hêzên piştevaniya bilez bi serokatiya Mihemed Deglo berdewam in. Heta niha zêdetirî 400 kes hatine kuştin, bi hezaran kes jî birîndar bûne. Em girîngiyê didin xelkê xwe yê Kurd ku li Sûdanê dimînin. Piraniya xelkê me li Xertûmê bûn, paytexta wî welatî. Lê ji ber şerê navxweyî li wê derê rewşa wan gelekî xerab bû, koçber bûn. Hikûmeta Sûriyê jî xwedî li wan dernakeve. Mesela hûn dizanin ev du roj in hemû welat welatiyên xwe vedigerînin. Yanî taybet rê ji wan re peyda dikin, rêyeke amin, ewle ji wan re peyda dikin ji bo ku derkevin. Yani wan derdixînin jî gihîndine cihê ku pêwîst e lê bimînin û cihekî ewle. Lê hikûmeta Sûriyê mixabin nizanim yanî mesele çi ye nikare xwedî li wan welatiyên Sûrî derkeve ku di nava wan de Kurd jî, Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê jî hene asê mane li wir. Newêrin derkevin derve ji ber ku jiyana wan dikeve xeterê rojane bi me re diaxifin em bi wan re di pêwendiyê de ne ev dîmenên ku me belav kirin jî Ew xelkê me yên ku li wê derê ne ew ji me re dişînin. Ev yek ji wan dîmenan in, temaşevanên Rûdawê ne, ji me re şandine û dengê hinekan me niha belav kir di vê raportê de. Mîvanê min hazir e. Mîvan hazir e. Înternet ka bînin ka zehmet nebe. Înternet li wir pir xerab e. Ji ber wê yekê jî em hewl didin yanî riyekê bibînin xwe bigihînin wan. Niha ji bajarê Dongla, Dongola, bajarê Dongola bajarekî Sûdanê ye ji wê delê Celal Temo wê li gel min be. Qeta bû înternet qut bû. Niha hazir bû hat baş. Ka bînin zehmet nebe Celal. Celal bînin ez bi Celal re biaxivim bizanim ka rewşa xelkê me li wê derê çawa ye. Hazir e. Celal merheba. Hêvî dikim hûn baş bin berî her tiştî. Niha halê we çi ye û hûn li ku derê dimînin li Sûdanê? Birayê dil bilxûn em li bajarê Dingorê de ne, di xorfan de ne em nikan derkevin. A miletê me yî Xertûm jî gişkî ewyana li Behrê, Ondirman, Kafûrî vana gîr mihasareyê de ne nika xwe megînin. Celal kê hûn şelihandin? Celal kê hûn şelihandin? Kê hûn tazî kirin? Em li ser rê dihatin, em bi pênc ereban ser rê dihatin, em rêva Îsawakê li me em girtin, da selehê li me, qurşûn avêtine me. Jin jî me re hebûn, zanî em di erebê me ji dest me girtin, teve çenteyê me û xiradê me zanî çi gîşkî xwe lê kirin û em şûn xwe hiştin, dawî jî erebe hinka hatin hevalê me gîştine me, em rakirin anîne Dingulê. Am niha jî am niha jî zanî çi pir me telefona sefaratê Sûrî dikine li me venagerîne. Pir însan heyî zanî çi ji 2008 de heya tarîxê îro li vir e zanî xortê me belkî sed xortî me li vir heyî gî metlûbê eskerî ne nema ku teva ku metarî Şam vebê em nika herin. Em dixwazin Kak Mesûd Barazanî ku xelkê me yê Kurd em Kurdê vir pir perîşan bûne ti ciyakî ku em berî xwe pêda kin tune pir îsan heye perê xwe gît benga de ne gî sekîne pere tune ku xwe pê di derangînê yanî çend fetrakî din herê wella xwarin dîsa nê mileta namînê. Cihek tune mesela hûn herin muracaa bikin merakizê cihên emnî, asayîş, polîs Yanî kes tune xwedî li we derkeve li wê derê. Ev meselen tu dibêjî Îsa ber rê li we girtin hemû tiştê we ji we standin. Birayê dibil dilxûn em di çûne mexfereke wana zanî çi li hidûdî wê jî teşîh bî dorê 80 kîlometre em çûn me got makîna wanî bine got here ji xwe re xwe ew bikin em karine ti karî bi ji we re bikin em nika ti karî ji xwe re bikin em nika karekî ji we re jî bikin herin ew bikin em hatine li vir bajarê Dingulê Dîsa em çûne mexferê me got em daptekê yazî kin êne ku va makîneyê me çûn em şelihîn va kincê me çûn perê me çûn got herin zanî çi yekî ji me re daptekê yazî kir ku herin bîrên ku bes me ji rû xwe dikine zanî çi dibê em bi derdê xwe de ketine em ne bi derdê dizan de ketine. Wela em li vê derê perîşan bûne pir xort li vê derê heyî zanî çi na 50 heb xort Em li Dingulê to bûne, em nikane berî xwe bi ti ciyan din. Hûn ku dimînin Celal, hûn ku derê dimînin li Dingule? Otêlên, malên, çi ne? Li vê derê li maleke li vê derê ye, zanî çi berê pismamekî me li vê derê xereze xwe li vir bû li vir bû em gî niha em aîletane gî to bûne li cem wî rûniştine. Li Dungule şer tune. Li Dungule şer tune. Dungule şer tune. Bes em dîsa nikan derkevne em nikane derkevne derva zanî çê kuşeke min li sax bû em kê bine xestexaneyê wela em newêr za qîskeke me hemî xwe çavesanî li sax em nikan bibin ji derkevne derva şer û xedemat li vê de xedemat li vê derê tune yanî tu li vê derê kerî misteşfa kê xedemat tune zanî çi tiştek tune yanî em niha li muhasere ne em xwe em ser miletê xwe ku Kurd bibin Sûrî giştî bes xort bi car miletê me yî Rojava girê spî em peyada bûne yanî em nêda ti derek berî xwe peyda bikin. Kes li Xertûmê ma Celal kesê me li Xertûmê ma. Wellahî dorê sed malî me di Xertûm de maye ew ena gît mihasarê de ne. Li Behrî ne, li Undirman e, li Kafûrî ne. Vana nikane ji derveyî hewşê derkevin. Av qut bîyê, kerebe qut bîyê, zanî çi heya name bê îro bi yekî re şûr bî wellah nan tune em bixwin. Li Xertûmê. Li Xertûmê. Yanî benzîl tune ku î ku î ku kê derkevê benzîl de yanî benzîl tune ku pê xwe bi erebê xwe derkevê derveyî bajêr dîsa nikanê. Baş e niha ba niha bi zorê me xwe gihande te ji ber ku înternet tune em her roj dixwazin em her roj we dişopînin bi rastî çavê me li we ye em meraq dikin Em halê we meraq dikin, rewşa we meraq dikin. Ji ber vê yekê çi çêbû xwe bigihînin. Birayê dil bixwîn em jî dixwazin bi sewta me bi wekê ku hûn jî me zanibin ku em li vê erdî em pir perîşan bûne. Yanî em li vê derê em çi re em hatine Dungulê. Dungulê em dixwazin li hidûdî Mesir sê. Kîlometre ji me re maye me got belkî ku tiştek dextekî zêde li me bibe em xwe li hudûd biqelibînin yanî wa yanî warê me jê pê ve tune yanî Tenê li pêşiya we hudûdê Misrê maye, tenê li pêşiya we sînorê Misir maye. Hudûdî Misir 300 kîlometr mabênê me û hudûdî Misir maye. Dûr e. Di wê navberê de şert di wê di navbera Dongol û Dongole û Misirê de sînorê Misirê de şert tune, aram e. Na, li wir şert li wir şert tune. Zarok jî bare hene, jin jî bare hene, zehmet e niha halê. Wallah em em na 50 heb zanî çi zarok me re zanî çel zarok me re heye zanî me dî zarokê heye mal wê wir de ku me kanibû xwe re derxistana me derxistin jin me re hene nisax me re hene wallah em yanî pir perîşan bûne birayê dil. Tu zanî Celal em jî dengê we em ê her roj binêre her roj bira haye me ji we hebe em ê her roj bare bikevin pêwendî li cem we jî çi tiştekî nû çêbû xeberê bidin me Çi bi dengê xwe weke niha me nikaribû em dîmen bigirin ji ber ku xet xerab e. Çi jî vîdyo, dîmen hebû ji me re bişînin zehmet nebe ji ber ku em dixwazin bi we re bin heta roja ku halê we baş dibe. Yanî em dev ji we bernadin. Ê temam birayê dil bixûne walla em jî dixwazin dixwazin em dixwazin sewta me bi miletî me yî Kurd Iraqê gînî bi Kurdistana Iraqê gînî kak Mesûd gînî êno va Kurdana zanî çi kesî me tinê xeyra Kurdistana mê Iraqê ma na kê dehwe ji Umma Mutehîda bixwazine ji munazeman bixwazine em Munazeme li wir mane munazeme li wir mane Celal Munazeme rêkxistinên Umma Mutehîdê UN Neteweyên Yekbûyî li wir mane qet? Wallah kes li Xertûm em nikan têketin em li wir bûn em nikan têketin Xertûm. Alemê gişkî riayê xwe kaş kirin yani sefaret te nema kanî bi sefaretekî ne kanî bi derekê gînî. Aha. Bes em li goreyî ku em dibîsine riayê Siûdî dewletan gişkî riayê xwe kaş kirin. Ille riayê me yê Sûrî man Sûrî jî hey Sûrî em Sûrî me kaş nake em dê belkî xelkê me yê Kurd ji me re karekî bikin. Dengê we dibîsin, berpirsên hikûmeta Kurdistanê dengê we dibîse. Min got berî ku tu bibî mîvanê min, min got hemû welat xelkê xwe derbas dikin dibin. Hikûmeta Sûriyê mixabin haya wê ji ji we tune yanî. Tu dibêjî em telefonî sefaretê dikin kes Wala em çi qas sefareta Sûriyê re lê dixin em sefareta Sûriyê ji me re karekî bike ji va Kurdê Rojava re zanîn çi em dorê Dorê sê çar însan aîle li vê derê ne zarok in jin in yanî na yanî deqit warê me ne wela namûsê me wê perwerde bibe yanî em ji hêlekê diz li vir pir heye. Belê. Xwe biparêzin hêvî dikim rewşa. Yani em bikirine bir emrî selahê. Xwe ji dizan û ji îsaban biparêzin û hêvî dikim rewşa we baş be. Xwedî li hev derkevin, nêzikî hev bin. Hûn çiqas nêzikî hev bin ewqas hûn ê bikaribin bêhtir hev biparêzin. Telefona me li cem we heye, telefona hevalê min li cem we heye. Tiştek çêbû 24 saetan telefona me ji bo we vekiriye. Kengî we xwest telefon bikin û Em em di du xurfan de ne zanî çi di du xurfan de em 50 heb zanî ji jin û zarî û ewan em tirsa re em gî cem hevdin e em nikanin ji hevdi biqetin. Belê. Zor zor spas. Celal Temo xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê Kobanê ye. Ji Sûdanê ji bajarê Dongila li gel min bû. Mala te ava û hêvî dikim hûn selamet bin. Zor zor spas. Sax bî.